Voilà, mercredi. Mercredi. On a le combien? 22. 22. 20 janvier. 22. Alors tout le monde dit 22. 22. 22. 22. 22. Yako Yako, Kamal. 22. 22. 22. 22. 22. 22. Voilà. 22. 22. 22. 22. Très bien. 22. Quel mois? C'est quel mois? Janvier. Janvier. 22 janvier. Uh-huh. 2020. 2020. Très bien. 2020. Cours numéro combien? 28. 28 28. Voilà, 28. Cours numéro 28. Très bien. Ev binivîsînin. Roja çarşemê 22 rêbendanê sala 2020 qursa 28. Qu'est-ce que tu fais? Je fais rien. Tu çi dikî divê? Divê tu çi dikî? Tu çi dikî? Je vais- fais, je fais Je fais rien. du café. Je fais du café. Ok, super. Ez kahve çêdikim. Je fais du café. Em tiştekî nû hîn bibin tabii. Pir baş e. Je fais du café. Ez kahve çêdikim. Fê kirina wisa ne? İşte Fê, binê fê. işte ne hatim kirine. Di vir de çêkirine. Berê xwe bide. Kirin, kirin, Evet. aynen. Yani du kurmancî de ferqa wan heye çêkirin, kirin. Lê Fransî ferqa wan tune. Her çî fe ye. Ez kahve çêdikim. Berê xwe bidinê. Baş e. Ana. Tu fais, je fais, ne wisa? Il fait, mesela ew kahve çêdike em ê çawa bijin ew kahve çêdike ku mêr be. Il fait du café. Il fait du café. Em em kahve çêdikin. On fait du café. On fait du café. Berê xwe bidinê her tim fe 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 ye ne war e? Vous chez vous. E gava ku vû be hûn em ê çi bêjin? Vous faites. Voilà, em ê bêjin vous faites. Em ê bêjin ya em ê em bêjin hûn çi dikin? Qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que bırak tekrar qu'est-ce que Qu'est-ce que vous faites? Vous faites. Qu'est-ce que Qu'est-ce que vous faites? vous faites? Voilà, qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que vous faites? Hûn çi dikin? Ne var e? Okay, ev ya hevalên nû bira binivîsin ser deftera xwe. Hûn çi dikin? Hûn hûn çi dikin? Qu'est-ce que vous faites? E cevap dide dibêje on fait on apprend le français. Voilà. Yani on fait du café. Em tiştekî nû lê zêde. On fait du café. Hûn çi dikin? Em qehwe çi dikin? On fait on fait ben em çayê çêkin. On fait du thé. On fait du kebab. Oh, aynen. Fark nake. Em çayê çêdikin. On fait de pizza. Çayê Manger de pizza aujourd'hui. çêdikin. Voilà. Em çayê çêdikin. Pir baş e. Ana, tiştê ku em hîn bûn yê nû ev e. Vous faites. Okay? Em nabêjin vous faites, em dibêjin vous faites. Tamam. Baş e. Ev ya binivîsin ser deftera xwe. Mara binêrin em ê bêjin tu çi dixwazî? Qu'est-ce que tu veux? Ne wisa? Qu'est-ce que tu veux? Mhm. Qu'est-ce que tu veux? Tu çi dixwazî? Sayfra aha dibe. Cevap dide bira bêje ez e, çayekî dixwazim. Ya bira bêje ez qehwekî dixwazim. Erê. Je veux un café. Bravo. Tu çi dixwazî? Cevap dide je veux Un café. un café. Je veux un café. Em ê çi lê zêde dikin? S'il vous plaît lê zêde dikin. Ne wisa yan jî s'il te plaît. S'il te plaît. Ji ber ku em nas kirin ji ber be tu em jê re bêjin s'il te plaît. Je veux un café s'il te plaît. Divê ez qehwekê dixwazim. Aha. Ev ya ji xwe hûn zanin, viya nenivîsîn. Hûn ji xwe zanin viya. Je ez qehwekê dixwazim. Aha. Îca berê xwe bidinê. Ana. Em, ku ez bêjim ew qehwekî dixwaze ku mêr be il veut un café. Ne wisa? Ez bêjim mesela behsa jinikekî bikim ew e, tercümanekî dixwaze Elle Elle veut un interprète. E, eger em bêjin em em avukatekî dixwazin em ê çawa bêjin? On veut un On veut un avocat. Yani binêr je veux un café, tu veux un café, il veut un café, on veut her tim aynı veut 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 veut. Ne wisa? Pir baş e. Ê gava ku hate vouyê yanî hûn çi dixwazin, mesela ji cemaetê dibêjin hûn çi dixwazin wê çaxê diguhere dibe voulez. Qu'est-ce que vous voulez? Bereke tekrar ke qu'est-ce que vous voulez? Qu'est-ce que vous voulez? Bilê qu'est-ce que vous voulez? A di vir de jî eva dibe voulez. Qu'est-ce que Voulez çi ye mamoste? Vous ew voulez sonda voulez dikeve ya. Erê ew voulez fiîl e işte xwastin e. Di vouyê de diguhere. İşte nabe vous vu diguhere mecbûr. Gava ku vous bû dibe voulez. Lê eynî fiîl e ha. Fiîla xwastin e yani tê mena hûn çi dixwazin. Gökhan. Tê mena hûn çi dixwazin. Aha qu'est-ce que vous voulez? Aha qu'est-ce que vous voulez? Hûn çi dixwazin? Ev ya jî binivîsînin hevalên me bira viya binivîsînin ser deftera xwe. Hûn çi dixwazin? Hûn çi dixwazin? Aha. Hûn çi dixwazin? Qu'est-ce que vous voulez? Aynî pirsî em dikarin bijin vous voulez quoi? Aynî tişt. Qu'est-ce que em radikin quoi yê datînin paşê aynî mana. Vous voulez quoi? Tu veux quoi? Tu fais quoi? Aynî mantiq. Qu'est-ce que vous voulez? Hûn çi dixwazin? Ez vir de bêje on veut on veut un thé. On veut un thé. On veut un thé. Em çayekê dixwazin. Em çayekê dixwazin. Em çayekê dixwazin. Hop. Voilà. Binivîsin. Germ bû hundir. Em çayekê dixwazin. Hevalên nû we hûn serwext bûn eva. Yani ev e ha. Tiştek din zêdetir tune. Berê. Rehet e, hêsan e. Em ê ana ez ê ana kaxiza belav bikim. Yê du dersên dawî hûn ê vana li malê ji xwe re bixwînin û li vîdeoya jî mêze bikin. Û hûn ê tu tiştekî winda nekin. 26 27 26 27 26 Ev 25 jî bidim. Baş e. Em ana heskin em zû zû li kaxiza mêze kin, em bixwînin. Berê xwe bidin fotoğrafê lawikek, du keçike li wê derê newsa. Lawik dibêje çi? Husên şika bixwîne, Hesen bixwîne kerema xwe. Alors, les filles, vous voulez quoi? Voilà, dibe alors les filles, vous voulez quoi? Yani çi gotiye? Jinek te çi dixwîne? Na, jinek. İca, keçik no. Ha. Na, gotiye hûn çi dixwazin? Keçik no, hûn çi dixwazin? We çi dibê? Hûn çi dixwazin? Baş e. Keçika cevap dane Gökhan. On veut du coca s'il te plaît. Voilà, gotine on veut deux coca s'il te plaît. Yani dibê em du kolaya dixwazin. Bila xêra te be. Wisa gotiye s'il te plaît. Okay. Coca kola ye. Du coca, du kola. Okay. Pir baş e. İca di vir de fotoğrafa binî binêrin. Mêrik paşî de zarok hene newsa. Kakaram etwanî bixwînî. Alors, les enfants, qu'est-ce que vous voulez? Aha, gotiye alors les enfants, qu'est-ce que vous voulez? Yani çi kakaram? چۆنن منداڵەکان ئێوە چیتان دەوێت؟ ئێوە چیتان دەوێت زۆر چاکە منداڵەکان ئێوە چیتان دەوێت باشە zarok no hûn çi dixwazin wisa gotiye zarok no hûn çi dixwazin qu'est-ce que vous voulez dikaribû bigota eynî mîna vî lawikê ha vous voulez quoi eynî tişt e Ama küçük zarok evi. De wek me küçük zarok ê çi gotine zarok bersivê dide bira Kemal bixwîne Kemal çi dibêjin zarok çi dixwazin Galiba. Qu'est-ce On veut des bonbons. Kemal berê xwe bide Kemal Ah, on veut des bonbons. On veut des bonbons. Bonbons. Çi gotine Gökhan? Em bonbon dixwazin. Voilà, gotin em şekirê eydê dixwazin. Tamam. Binê de min sor kiriye gotiye vous voulez quoi? Qu'est-ce que vous voulez? Binê yê sor neguheriye. Yê sor ya hatiye pêşî hatiye dawî mana vana yek e. Baş e? İja binê de jî min gotiye je, tu, il, elle, on hemû veut ye. Tabii min xwendina wê nivîsiye. Gava ku dibe vous cihê zer voulez guheriye. Tenê vouyê de diguhere. Îca em li aliyê din binêrin. Berê xwe bidinê polîsek li vir e. Jinikek li wê derê ye. Binê. Di vir de polîs însanekî resmî ye. Nikare ji te re bêje tu. Ji bona ku hurmeta xwe nîşanî te bide, ji bona wê resmiyetê nîşan bide divê ji te re bêje vous. Mîna ku tu sê çar kes bî. Hemû tu kesek şexsek tenê yî zanî. Okey. De tirkî de dibêjin siz. Yani ew heye bi farsî dibêjin şoma. Hala kesekî ye lê dibêjin şoma. Aynen. Mesela mêrik dibêje çi madame vous voulez un interprète? Yani çi? Madame vous voulez un interprète? Un interprète? Pêwîst be tercüme na tercümet ew ê tercümet ew ê vous voulez allez vous voulez Oui, belê hûn tercümanê dixwazin? Madame. Madame درست ya madame. Madame, madame, madame. Madame gelek kes. Ew mesdames e, mesdames. Gelek jin hebin. Mesdames, vous allez bien? Mes, dibêjin messieurs dames. Okey. Cevap bide, dibêje oui monsieur, s'il vous plaît. Dibê erê, ji kerema xwe re. Erê mêrik ez dixwazim. Belê, na nabêje mêrik, dibêje monsieur. Dibêje mêrik me got. Na, mêrik dişkîne jin ji mêrê xwe re dibêje erê mêrik. Ma tu mêrê wî nîne? Kemal. Na mêro, yekê mêro, mêrik na mêro. Tamam. Baş e, em devam bikin. Kemal cümle siya bixwîne. Dibê çi? Dibê et vous voulez un avocat aussi? Vous voulez un avocat aussi? Avukatek dixwazî? Dibê avukatek jî dixwazî? De tercüma xwest ya. Dibê avukatek jî dixwazî? Aussi tê mana jî yanî ew tercüma xwest dibê avukatek jî dixwazî? Dibê çi? Cewaba wî çi ye? Bira Kemal bixwîne. Çi dibêje? Na je veux pas pas d'avocat. Yanî çi dibêje Kemal? Ez avukat naxwazim. Aha, dibêje na ez avukat naxwazim. Mêrik dibêje çi dibê Mîran bixwîne? D'accord, d'accord, vous voulez pas un café? Dibê çi? Dibê vous voulez pas un café? Yanî çi? Kafeyekî naxwazî? Ha, binê pirsê negatif dipirse tu qehwekî naxwazî. Vous voulez pas un café? Non, merci. Karî wisa pir baş e gotiye no merci c'est gentil. C'est gentil tê çi maneyê? Gelek başî mehrebanî. Kobare murekî me. Yani mala te ava. Yani no merci, no spas mala te ava. C'est gentil tê wê maneyê. Herf bi herf eger bêjî c'est gentil yani ev tiştê ku tu dikî kibar e. Tê wê maneyê. Mamoste car dibêjine min très gentil yani ew lê hera. Il est très gentil. Yani mesela ez dibêjim ewla kerem kerûnê monsieur gentil. Merci très gentil. Merci, c'est très gentil dibêjin. C'est très gentil. Belê. Dibir de ew c'est très gentil tê mana mala te ava. Okey? Mervekî zehf baş. Okey. Pir baş e em devam bikin. Ya mayîn bira Emra bixwîne. Vous voulez un stylo pour le formulaire? Vous voulez un stylo pour le formulaire? Formulaire çi ye? Form e. Formulaire form e. Ew forma ku hûn tişta tije dikin. Na paş na roj binayê filan bi van dinivîsîne. Dibê hûn Gotî boy formê wîn qelemê dixwazin. Ha, rehmet me diye te. Boy formê hûn qelemê dixwazin. Gotiye çi? Gotiye wî s'il vous plaît. Erê ji kerema xwe re bila xêra te be. Me ji xwe me bin de nivîsiye, me gotiye xanim tu tercümanekî dixwazî, gotiye erê ji kerema xwe re. Ê tu avukatekî jî dixwazî, gotiye na avukat naxwazim. Temam, qehwekê naxwazî, gotiye na mala te ava. Qelemekê dixwazî ji bo formê, erê wele ji kerema xwe re. Okey. Eva tamam. Em wala derbasî 27 bin. Em zû derbas dibin, yani ji ber ku me ev dersana çêkiriye. Okey. Alors, Cuma ewil. Alors, Isabelle, qu'est-ce que tu fais? Yani çi dibêje? Erê Isabelle, tu çi dikî? Aha. Çi dibêje cewaba wî çi ye Emra? Cevaba wî? Erê. Gotî be je fais à manger. Voilà, dibê be je fais à manger. À manger tê mana xwarinê. Okey? Yani ez xwarinê çê dikim. Pir baş e. Resma dudiya, hûn çi dibînin resma dudiya de? Jinikek heye, zarok hene, mamoste ye, ihtimalekî mezin, newsa. Çi dibêje jinik ji zaroka re Mîran? Dibêjin alors les enfants vous faites quoi? Yani çi? Yani hûn çi dikin, hûn çi dikin? Belê, zarok no, belê, zarok no, hûn çi dikin? Biçik miçik. Mesela ew her tim formek ye. Lê dixî pêşî mesela dibêjî amî, les amis, heval no. Les amis, vous faites quoi? Heval no hûn çi dikin? Ê çi gotine zarok? Belê. On lit les questions. Les questions. On lit les questions. Question pirs e, pirsiyar e. On lit les questions yanê em pirsiyara dixwînin. Baş e. Kaka Aram tê egehî çi aleyî? On lit les questions kewate çi? Ême exwînîn o pirsiyarekan. Belê zor çak e. Ême exwînîn o pirsiyarekan. Zor çak e. Belê vous faites quoi? Hûn çi dikin? Yê sor bin de jî qu'est-ce que vous faites? Eynî tişt e. Yani hûn çi dikin? Okay? Baş e. Li aliyê min ê rastê. Li aliyê min ê rastê dibê madame vous faites du sport? Çi cevap dide? Kî dikare bixwîne? Oui, toujours lourd. Oui. Tout le jour. Oui, tous les jours. Yani çi gotiye? Hemû roj. Hemû roj. Aynen. Her roj. Hemû roj. Pir baş e. Cevap dide dibêje très bien. Vous faites quoi comme sport? Vous faites quoi comme sport? Kîjan spor kiriye? Pir baş e. Tu kîjan sporê dikî gotiye. Lê herf bi herf dibêje tu çi dikî wekî spor. Çimkî comme tê mana wekî. Tu çi sporê dikî? Çi cevap daye Kemal? Je vais de Je fais ah, je fais du yoga, yoga et du jogging. jogging. Je fais du yoga et du jogging. Yani çi? Yoga me fehm kir, jogging me fehm kir. Jogging yani reve. Bravo. Evet, diravim. Bravo. Dibe ez yogayê dikim û diravim. Yani du jogging reve. Ha diravim nav eşofmanê de. Okay. Gotiye çi? Gotiye parfait, continuez comme ça. Continuez comme ça. Wiha devam bikin. Comme ça tê mana wiha. Awha. Aynî wiha. Continue. Nava. Continuez yani devam bikin. Bina. Parfait gotiye pir baş e, continuez comme ça. Me bin de nivîsiye saet xweş wiha devam bikin. Mamosta jogging jogging tê de xwe gotina ne? Belê min çi nivîsiye? Jogging e. Belê belê jogging. Jogging reve, diravin. Okay. Pir baş e, dibê xanim hûn sporê dikin, erê her roj gelekî baş e, hûn çi sporê dikin? Ez yogayê dikim û diravim. Saet xweş wiha devam bikin. Wisa gotiye jê re. Pir baş e. Îca bin de je fais mon devoir dibêje. Je fais mon devoir. Yani çi? Ödeva xwe çêdikim. Ez ödeva xwe çê dikim, ez sporteka xwe çê dikim. Têgehê kakaram, je fais mon devoir kewate. Kewate min ew ştanê ku date be min sehim kir. Zor çak e. Je fais un dessert pour toi. Un dessert. Dessert çi ye? Hake. Şirinî. Şirinî. Şiriniye pir baş e. Pour toi yani çi? Ji bo te. Ji bo te. Je fais un dessert pour toi. Yani çi? Ez Şirinî çêdikim bo te. Bu te. Pir baş e. Kakaram etwanî wergerînî ema je fais un dessert pour toi. Min amadem kirduwe şîrîniye bo to. Amadem kirdiwa niye. Min şîriniyek bot amade ekim. Min şîr awa Basî êsta ekey. min şîrîniye bot amade ekim. Belê, basî êsta ekim. Baş e? Je fais un dessert pour Mamosta toi. Kurdî tiştek şirîn te re çêdikim. He? Na na. Şîranî şîranî Şîranî. Dessert dessert mesela em bêjin şîranî ew şîraniya em bêjin Tatlı. ew heye. İrmik heye, yê ew heye. Ew dikeve şûna giştekan. Dessert ew e. Dessert ji bona hemiyetê gotin. Şirinayê. Şîrinayî ye. Peqlewa aynı. Ew ona hemû şîrinayî ne. Dessert dibêjin. Vê peqlava hemû ciyê digire. Evet. Okey. Bre, em hewqa zû jî çûn. Zêde wexta me nema, 5 deqî me ma heta ku em navberê bidin. Kaxizê xwe wergerînin. Ev xilas bû, em ê dersa duye de dest bi dersa nû bikin. Ana. Abdullah. Ji me re bêje hûn çi dikin? Kes ku bû valî. Hûn çi dikin? Hûn ew tişt ku te got tê mana hûn çi dixwazin? Qu'est-ce que vous voulez? Hûn çi dikin? Qu'est-ce que vous faites? Ku nehate bîra te pêşî ew ê bîne bîra xwe. Tu çi dikî? Qu'est-ce que tu fais? Ne wisa? Belê. Belê. Fais ye dibe faites. Vous faites. Baş e. Nêzîkî hev. Nêzîkî hev. Pir baş e. Kakaram çon etwanî bilê to sibeynî çi yekey? Na êwe sibeynî çi yekey? Sibeyî ezanî beyanî yanî. On vous fait demain. Na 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 ewe êwe êwe beyanî çi yekin? Êwe çon elin êwe? On va. Na on ême. Vous. On vous fait demain. On vous fait demain. Na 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 na. Şey nebit. Belê. Elê êwe beyanî çi yekin kewate vous faites quoi demain? Vous faites quoi? Vous faites quoi? Vous faites quoi? Êwe çi yekin? Vous faites quoi demain? Baş e? Tekrar bike kaka. Vous faites quoi? Vous faites quoi demain? Vous faites quoi? Vous faites quoi Demain. demain? Zor çeke. Tabi ebê bilê faites. Baş e? Bira kevce faites. Faites. Vous faites. Vous faites. Vous faites quoi? Vous faites quoi? Yako yako Kemal. Vous faites quoi? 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 Aha, pir baş e. Gökhan, ji me re bêje hûn çi dixwazin? Zarok no hûn çi dixwazin? Bêje zarok no hûn çi dixwazin? Les enfants. Les enfants. Zarok no. Belê. Les enfants. Zarok no hûn çi dixwazin? Te got zarok no, êdî bêje hûn çi dixwazin? Zarok. Zarok ji bîr ke, te got zarok. Ve quoi? Vous voulez Vous voulez quoi? quoi? Voilà. Vous voulez quoi? Vous voulez quoi? Yanji, qu'est-ce que vous voulez? Baş em tekrar kin. Vous voulez quoi? Vous voulez quoi? Vous voulez quoi? Vous voulez quoi? Vous voulez quoi, monsieur? Vous voulez quoi, monsieur? Vous voulez un thé, monsieur? Vous voulez un thé, monsieur? Vous voulez un interprète? Vous voulez un interprète? Vous voulez un avocat, monsieur? Vous voulez un avocat? Vous voulez un avocat, monsieur? Tamam. Çek der, çek dergi kefil etiş beni. Karamet derken. Dur başı. Tamam. Bak gidin. Destek ne çimane destek. Şinay. Şinay. Pır başı. Pour toi yani çi pour toi. Boyte. Boyte, boyte, pır başı. Justificatif yani çi? Justificatif. Belge. Pır başı. Tamam. Pirsê we hene? Pirs. Tişê ku efendim nekir. Pirsê me heye. Kenek. Ava lê fîl boy keşka dibêjin li fîl. Les filles, ji bo keşka dibe. Keşkê Les filles tê manaya tê mana keçik no. keçik Les filles. Nabêjin les garçons, rast e, eyn wisa. Les garçons ne cana kin dikin dibêjin les gars. Les gars, vous faites quoi? Gor nîne? Gor Eh, keçik. Yani gorê bavê, gorê Keşke fîs e. Fils e, ew fils e. Lê mesela Avrupa'da heye ew mêre xwe jin hesab dikin wan nabe serê dibe. Ew ne mêre ne jin. Ew wana pirtir ji wan dibêjin les filles, ew hez ji fiyê hez dikin. Ama ne Eh. Baş e. Eger na na eger kur bin hez bikin bibin jin, wê ji wan bêjin les filles. Eger jin bin hez bikin xwe bikin şûna mêre, wê çawa bêjin les gars. Kur mesela tu kur bûnî ew xwe jin hesab dikin jê re bêjê jin. Les filles, eger tu wî nas bikî, dikarî wê tiştî jê re bijî. Ez bizam ew ji wan Erê, rast. Wê çawa dikarî bêjî. Baş e, wekî din, pirsê din, pirsê din. Facture. Mana kevce facture. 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 Yeko yeko Ömer. Facture. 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 Pir baş e. Facture yani çi? Waraqi karaba. Fabrika. Esas weraqe, her weraqe. Ebê ke bibe weraqeyê kareba, ebê bibe weraqeyê ştek ekirî, ew weraqe ye. Baş e. Me re fature. Ama facture. Fature. Aha. Ev fature gava ku tu tiştekî dikirî kaxiz dide te. Ew fakture işte, fature. Fîşe. Fîşe, fature. A êdî em her diya jî lê daynin. Mesela bêje tu tiştekî dikirî, kitêbekî dikirî, tu dikarî bêjî je veux une facture s'il vous plaît. Baş e. Une facture. Baş e, dibe une. Mesela mêrî dikare ji te bêje monsieur, vous voulez une facture? Yani tu faturekî dixwazî, ew fature tê kêrî çi tê? Ew fature li vê derê delîl e, te tiştekî kiriye. Zanî, em bêjin şirketekî de dixebitî, mêrik ji te re dibêje here tişta bikire ser navê şirketê. Divê wa delîla bînî, bidî, têxî nav hesabê şîrketê ku em bizanin te evê tiştê keriye. Baş e. Facture. Ew her wereqe ye. Her wereqe. Ştekî e kirî, ştekî edî, her ew e facture erê boy. Baş e. Mesela wereqeyê kareba çon elê? Fatoreya ceyranê. Hemî çawa bijin fatoreya ceyranê? Facture électrique. Facture d'électricité. Facture d'électricité. Électricité. Voilà. Une facture d'électricité. Fatoreya ceyranê. Wereqeyê kareba. Baş e. Vana êdî dîsa deftera xwe binivîsîn. Fatoreya ceyranê. Une facture d'électricité. Mamoste tu dikarî facture alkol nivîsîbine. Çatê xwendinê belê. Ez bin bin de binivîsim. Une facture d'électricité. D'électricité. Une facture d'électricité. Voilà. Facture. Facture. Fature. Em ê çawa bêjin fatoreya gazê? Une facture de gaz. Une facture de gaz. Une facture De gaz. Une facture du gaz. Fatoreya Fatoreya gazê. Bakın ama S. Une facture de gaz. Ez ê çawa bêjim ez fatoreyeke ceyranê dixwazim. Em ê çawa bêjim? Ez fatoreyeke ceyranê dixwazim ji kerema xwe re. Je veux une facture d'électricité, s'il vous plaît. S'il te plaît. Voilà. Je veux une facture d'électricité, s'il vous plaît. Mesela em bêjin. Te telefonî şirketê kir yê ceyranê. Çimkî eva dikeve şûna çi? Dikeve şûna justificatif de domicile. Yanî belgeya malê. Wek tu wî malê de dimînî ser navê te ye. Zanî? Eva wek delîl e keke ye. Zanî? Meş her wek ku wereqeyî mal e. Li ser navî to ye. Dibêjî mesela telefon kir dibêjî alo, dibêje oui bonjour. Dibêjî je veux une facture d'électricité s'il vous plaît. Ok? Je veux une facture d'électricité s'il vous plaît. Je veux une facture d'électricité s'il vous plaît. Baş e. Mesela cevap dide D'accord monsieur. D'accord monsieur. Tout de suite. Dibêje Tout de suite je donne. Vous voulez une facture une facture de gaz aussi? Yani çi dibêje? A gazê dixwazî. D'accord monsieur, vous voulez une facture de gaz aussi? Gazê dixwazî. Dibêje tamam monsieur. Hûn fatoreya gazê jî dixwazin? Aussi jî. Her wiha, her Her baş e. Kare bêje non merci. No spas. Okay? Yani eva ji me re bi vî qeydê de mesela wê mirik ji we re nebêje tu veux binê tu carî wê nebêje tu veux une facture d'électricité na wê bêje vous voulez une facture d'électricité monsieur çima karê resmî ye ne kurê bavê te ye ne hevalê te ye zanî mecbûr bêje vous te nas nake vous voulez une facture de gaz aussi reke bêje comme Comme. comme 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 moi. Comme moi. Comme toi. Comme lui. Comme moi. Comme toi. Comme lui. Comme ça. Comme ça. Ok. Pir baş e. Comme. Comme ça. Wekî min. Tê mane wekî, mîna, fena, yanî hûn jî wisa dibêjin ne wisa bê aliyê ew ê. Mîran hûn çawa dibêjin? Hûn dibêjin wekî? Botan em dibêjin wekî wekî. Ha wekî baş. Aliyê me dibêjin mesela fena. Fena viya. Comme ça. Ok. Comme. Comme. Ok xwendina wê jî Comme. Comme. Tam o nîne navbera oyê de. Comme. Comme. Ok. Comme. Baş e. Ya yalama da çi dibêje? He? Yalama da çi dibêje? Peki Mino? Mino min? Mîna wî. Ha? Nolê min, nolê wî. Ha, nol, aynen aynen. Hûn jî bêjin nol, rast e. Hûn bêjin nol, rast e. Nolê min. Pir baş e. Mesela ez çawa dikarim bêjim ew wekî min naxebite. Mesela ez gazinê xwe dikim. Ez tême ber patron ez bêjim ew wekî min naxebite. Ez ê çawa bêjim ew wekî min naxebite. Deqekî bisekin. Hinek bifikirim. Ez ana kurmancê wê binivîsînim. Ew wekî min naxebite. Ew wekî min naxebite. Okey. Ez ê çawa viya wergerînim. Deqekî. Gökhan, kerem kir. Il comme ça travaille pas. Il comme ça travaille pas. Deqekî, acele nekin, acele nekin. Il comme ça travaille pas. Okey. Kemal tu bêje. Kemal tu bêje, tu çi dibêjî? Il comme ça Il comme ne ça. travaille pas. Okey. Il comme ça çi? Ne travaille pas. Il comme ça ne travaille pas Tago? Evet. Ok. Il comme ça ne travaille pas. Ok. Miran, Emrah, Emrah tu bêje. Emrah. Lui, euh, Lui. lui comme je travaille. Lui comme je travaille. Ok. Travaille moi. Lui comme je travaille. Ok. Moi, Lui comme Je travaille. je travaille. Ok. Je travaille pas. Je travaille pas. Ok. Moi travaille pas. Tamam. Euh, Hassan. il travaille pas comme moi. Il travaille pas comme moi. Comme moi. Çapikek ji bona Saada te xweş. Il travaille pas comme moi. Berê xwe bidinê. Ana we çima vî xetayê ha kir? Xetayê we pir muhîm e ji bona min. Berê xwe bidinê eva xetakî zaf yani eva piçekî mantiqî ye. Hinek mantiqa wî heye ya ve her duya jî. Çimkî çima hez dike bêje wekî min hûn dibêje hema em têxine vira. Ne wisa? Wisa çênabe. Hûn ê pêşî bêjin hûn ê gava ku hûn viya bikin Fransî hûn ê bêjin ew naxebite wekî min. Yanî wê cümleyê wê her tim aha ew bin, xwar bin. Ew naxebite wekî min. Mesela bi Fransî tu nabêjî ez çayê vedixwim. Tu dibêjî ez vedixwim çayê. Her tim wisa je bois du thé. Ne wisa? Di hemû ewa de cümleyên Fransî de tiştê ku di kurmancî de tê serî di Fransî de tê dawî. Zanî? Ana di vir de jî eynî mantiq. Em ê bêjin ew naxebite wekî min. Il travaille pas comme moi. Baş e? Em ê vî comme ça comme ça tê mana çi zanî? Sa çi ye? Aha. Vekî Viya. Viya, aha, eva, ne wisa? Comme ça em ê comme ça çawa tercüme bikin? Bi kurmancî wiha. Tê mana wiha. Wiha. Wiha dê çekey. Comme ça. Voilà. Besa. Çi? Besa. Hûn bêjin bisa. Ha bisa. Wisa. Wisa. Ha, wisa, wiha. Besa. Voilà. Ne besa. C'est comme ça warda weda. Aynen, aynen. Bisa comme ça. Comme ça tê maneya wiha em dikarin wek wisa jî. Esa. Esa dê. Ew bêjin bisa. Tamam, na na na. Ez zanim tu çi dibêjî. Ez zanim tu çi dibêjî. Lê ew e ha. Formên din jî hene. Comme ceci, comme cela. Ana ferqa wisa û wiha heye. Wiha ber çavê te wisa piçekî dûr e. Eynî wekî vera û wira. Tiştê forma ku tu dibêjî dûr e. Wisa. Okey? Baş e? Ev du ferqa hana heye. Lê ana hûn dikarin her duya jî wek kumsayê di hişê xwe de hîn bibin. Kumsa. Mesela je travaille comme ça moi. Je travaille comme ça. Ez wiha dixebitim. Ez wiha dixebitim. Yani mesela ez dibêjim mêrik ji min ez dibêje wiha nexebite ev çi ye? Ya tu dibêjî ez wiha dixebitim. Je travaille comme ça. Ez wiha qise dikim. Je parle comme ça. Je parle comme ça. Yani tu nikarî tiştek ji min re bijî. Ez wiha qise dikim. Baş e mesela bije kelimekî ji devê min derdikeve. Mêrik dibêje no ne parle pas comme ça. Wiha qise neke. Tu dibêjî no je parle comme ça. Ez ez wiha qise dikim. Ez wiha dixebitim. Te ra çi çi Aynen hele tê manê ha. Te ra çi Kak Aram têgê çi alên êre wekû ema yani wa esas wa wateyê wa ye. Kumsa kewate wa. Awa. Awa min wa îşekem. Min wa îşekem. Je travaille comme ça. Min wa qise ekem. Je parle comme ça. Baş e. Eger bilê eger bilê je travaille pas comme toi yani çi je travaille pas comme toi Min ew ku tu îş nake. Min wekû tu îş nakim. Pir baş e. Ez wekî te îş nakim. Ez wekî te naxebitim. Ez mîna te naxebitim. Ez norî te naxebitim. Baş e? Herkes serwext dibe? Ewa bêje tu çi masa dixebitî ez jî bêjim bibaxşîne min min nizanbû ez esa nekim. Ev meselekî din e yani em çi yani dersa me de nîne. Eger tu ji mêrik re bêjî yani hez nekî bêjî wala ez wekî te nakim yani bêjî ez wiha dixebitim wê çare te wiha bêjî. Je travaille comme ça. Ez wiha dixebitim. Tamam. Lê ew tiştekî Xwest bigot ez min nizanbû tu ez gerek hat çê nekim. Je savais pas qu'il fallait faire comme ça. Zehf dirêj e. Hatî zerê Kemal herhalde. Ez zanim, ez zanim, min fehm kir. Baş e. Il travaille pas comme moi. Ew wekî min naxebite. Ev ya binivîsînim. Ew wekî min naxebite. Il travaille pas comme moi. Mamosta em de cara me bihîstiye devê alemê bijin c'est comme ça. C'est comme ça. Bale. Yani eva wiha ye. Eva wiha ye yani qayde ev e. Eva wiha ye. Em nikarin tiştekî biguherînin. Zanî c'est comme ça. Wiha ye. Mesela bijî dibêje dibêjî bavo çima em royê 8 saeta dixebitin? Ê bê wiha ye. Yani Çi destê me ne? E, çi destê me naye? Aynen, c'est comme ça. Çi ji destê me naye? Ev ev qayde ev e, wiha ye. Okay, c'est comme ça. E, tu sek xweş bû, ma em wisa hîn bû. C'est comme ça. C'est comme ça. Ev kumsa ji me nivîsî ya. Ben me me comme ça, me comme ça jê bir. Em ana tsa binivîsîn comme ça. Wa ev nivîsî, ev e tamam e. Baş e. Ana. Kî dikare ji min re bêje Ömer wekî min qise nake. Ömer mîna min qise nake. Mesela bêjim ez bi awayekî qise dikim, ew jî bi awayekî din qise dike. Ez bêjim ew mîna min qise nake. Ömer parle parle pas comme moi. Voilà. Ömer Ömer parle pas comme moi. Ömer mîna min qise nake. Ömer Savaşı. Baş Ömer Ömer mîna min qise nake. Ez notayı kısa Ömer. Ömer. Ji ku navê ew e. Em karim bijî Ömer tişbêne. Bikar te bikar ve telaffuz Il parle pas comme toi. Il parle pas comme toi te çi got? Ez nota te kam xeber. Ez na ew. Ew nota te kam xeber. Ew nota te xeber nade. Em nota jî lê zêde kin. Nota jî hebû. Tabii. Aynen. Okey. Baş e. Ev ya jî binivîsînin ji min re. Il parle pas comme moi. Ana comme ça. Yani wuha. Wuha. Tekarım tuş binivîse. Me kewate wa. Baş e. Comme ça kewate wa. Wuha. Wa. Em bêjin hûn li ser îş in, hûn dibêjin ez wiha naxebtim. Ez wiha naxebtim. Tu ne razî ji şert û mercê îşî, tu bêjî ez wiha naxebtim. Je travaille pas comme ça. Voilà, bravo. Je travaille pas comme ça. Je travaille pas comme ça. Ez Te monsieur bîr kir. Je travaille pas comme ça monsieur. Aynen, tu karî lê zêde kî. Aynen, ez wiha ez wiha naxebitim. Ez niha ez wiha naxebitim monsieur. Madam jî bixê. Kemal dirêj neke. Okey, ez wiha naxebitim monsieur. Gazina dike, dibêje ez wiha naxebitim monsieur. Yanî je travaille pas comme ça monsieur. Je travaille pas comme ça. Aynen, dikarî ji mafê jî lê zêde kî. Je travaille pas comme ça monsieur. Ah, désolé. Em désolé jî lê zêde kin. Je travaille pas comme ça monsieur. Dibê monsieur ez wiha naxebitim qisirê nenêre. Mixabin. Désolé di vir de em ê bêjin monsieur ez wiha ez wiha naxebitim monsieur mixabin. Aynen mixabin çêtir e di vir de. Okay.